Berdevka dem Partiyê Ayşegul Dogan derheqê pêvajoya ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd hatiye destpêkirin li navenda giştî ya partiya xwe civîna çapemeniyê li dar xist. Ayşegul Dogan xwest komîsyon li Rêber Abdullah Ocalan guhdarî bike û diyar kir ku êdî civak li benda gavên berbiçav e. Ayşegul Dogan diyar kir ku divê lingê pêvajoya aştiyê û civaka demokratîk yê civakî bê xurtkirin û got, Li ser dijberiya pêvajoyê civakîbûn ava nabe. Em wan kesên ku li pey lîstikan e hişyar dikin, wê lîstikên wan bi ser nekevin. Ayşegul Dogan destnîşan kir ku mereqa her kesî ew e bê ka pêvajo hatiye kîjan qonaxê wiha dewam kir, Ji ber ku civak pêşketinên erênî nabîne û bêbawerî heye, van pirsan dike. Hem civak û hem jî siyaset li benda gavên berbiçav e. Ayşegul bang li komîsyonê kir ku li Rêber Abdullah Ocalan guhdarî bike û got divê wekî aktorê sereke nêrîn û pêşniyarên Birêz Ocalan ji bo komîsyonê bêne girtin. Ayşegul Dogan daxuyaniya xwe ya beriya niha jî bi bîr xist û gotibû wê şandeya dem Partî biçe Îmraliyê xwest ev yek were pêkanîn û dibêje êdî ne tenê dem Partî divê Birêz Ocalan li derdorên cuda yên Tirkiyê re hevdîtinê pêk bîne. Berdevka dem Partiyê diyar kir ku divê binpêkirina mafên mirovan were bidawîkirin, di serî de Rêber Abdullah Ocalan her kes ji mafê hêviyê sûdê werbigire.